Tê wateya ev çend kes in? Belê. Belê ême ême em em wek beşekî ji opozisyonê kekê Mihemed Xêr em zanin îtîlaf bi çi rengî terkîba wê ye, çilo hatiye ser hevdû, hinek lawazî tê de heye, wed'ê Sûrî bi şiklekî am muarada wê lawaz e, ji ber ji ber wed'ê dinyayê, ji ber wed'ê dewletî navdewletî ti biryar nehate standin, gelekî dirêj kiriye, rûxandina nîzamê Ne diyar e li ber çav, niha nûka hinek hêvî çê dibin, belkî belkî di rêya DAIŞ re qewînbûnek çê bûye, muesker mueskerê muarada hinekî qewîn bibê, de'm jê re çê bibê, dengê êgo naxwazin îtîfaq çê bibê di muarada Sûrî de ew sebebek in hinek dirêjkirina emrê nîzamê û Beşar el Esed. Ew didine xuyakirin namek tê nav dewletî di çêj dewleta re û dewletê got pişta Muarada Sûrî girtin ino ev muarada ne bi hev girtiya, ev muarada ne li ser hev e, ev muarada ne dîmoqratî ye, ev muarada hinek kesê tundre û kesê xerab nav wa de hene, dixwazin vê namê bidin û belkî mistefîd in, belkî ticar in, belkî îstîfadê dikin ji dirêjkirina emrê nîzamê, bi vî rengî muarada hinek ticaretê dikin, eva diyar e li ber çava ye, hemû kes dibînê, lê ne ew in êgo miseytir, roja pêşerojê hêviya me qewîn e. Got Sûriyake nû, Sûriyake destûreke nû, Sûriyake ku îtîrafê bike bi hemû pêkhatiyê Sûrî û Kurd jî di nav de wek beşê di duwa piştî Ereba tên, beşeke sereke ne di hundir wê Sûriya de wê cihê xwe bibînin, em ne parsê dikin ji xelkê, em ê xesben enê malih û xeyrî malih bi xwedî maf bin di hundir wê Sûriya pêşerojê de. Ew inkar bike, îtîlaf inkar bike, Meclis el Wetenî kîja ji wan e inkar bike, Em ji paş heqê xwe nayêne xwarê, ev me ve girêdayî ye. Em ê roj bi roj qewîntir bikin, em ê roj bi roj rawestin ser mafê miletê xwe. Em qebûl nakin Sûriya istiqrar nabe bê mafê Kurda. Bila malih û xeyrî malih dengê me bikin û em wilo jî endamê me di hundirê îtîlafê de dengê xwe digihênin. Em ne li hêviya wan mane heta îtîlaf bikin an nekin birayê ezîz yanî. Berêz Cedan Elî endamê Komîteya Herêmê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî ku li Hewlêrê tu me re bû gelekî spas.